Amadekariyên şeşemîn Festîvala Kobanê ya Navdewletî ya Sînema îro li Almanya li bajarê Essen dest pê kir. Ji yekê meha bê ve ku salvegera derhênerê Kurd Yilmaz Gunê, Komîteya Amadekar dest bi wergirtina fîlmên Kurdî û fîlmên biyanî ji bo wê festîvalê dike. Gelek fîlmên Kurdî û navdewletî tên nîşandan di festîvalê de. Hem ji Kurdistanê hem jî ji welatên cîhanê derhêner, senarîst, sînemager beşdar dibin. Di warên cuda de xelat têne belavkirin. Ev jî dîmenên taybet yên Rûdawê ne ji civîna amadekar ya Festîvala Sînema ya Kobanê. Berê her tiştî em spasiya Kanala Rûdaw dikin ku hemîşe girîngî didê kar û çalakiyên me û kar û çalakiyên Kurdan. Em di yekî çaran de festîxula şeşemîn ya Festîvala Kobanî Navdewletî em radigihînin û her wiha em deriyê xwe li ber filman werdigirin. Her kes ku dixwaze xwastê xwe hene ku filman ji me re bişîne, kanê ji dest yekî çaran de dest pê bike filman ji me re bişîne. Em teqrîben 40 kes kar dikin di Festîvala Kobanî Navnetewî de. Em çel kes jî me girê girêbesteke wek çon bi çawa bibêjin xwebexşî me kiriye. Bi rastî deriyê me jî vekirine ji bo sponseran. Yanî rast hinek sponserê me hene wek Mihemed Gedro berê jî sponserê me bû îsal jî sponser e. Lê em dîsa pêwîstî bi sponseran e. Her kes dixwaze xwastê xwe bê ku sponserî ji me re bike em xêrhatina wan dikin. Ez wekî endama Rêveberiya Rêxistina Koma Hîro em li vê derê ne, em xola şeşan ji Festîvala Kobanê bi rê dixin îro. Em hêvîne vê salê bi kêfê we bê û em gelek çalakî bi rê dixin, çalakî me Kurdan li vê derê li Almanya. Dem baş, navê min Nisrîn e, ez ji bajarê Efrînê me. Em andameke nû me li Festîvala Kobanê Navdewletî Sînemayî. Ez adokê ji edayê ji festîvalê me. Bi rastî ev kara emeleke tetewî ye. Em 78 saet kar dikin û ez bi hêvî me festîval bi dilê me we bê. Heva xula şeşê ye. Û ez serkeftinê ji me û hevalê me û ji festîvalê me re dixwazim.